Dembaş temşevan hêja û birêz ez Edle Ehmed im geşta nûçeyan ji arkê ji we re pêşkêş bikim. Fermo destpêkê de çend giringtirîn ser nûçe. Ciwanên Rojavayê Kurdistanê ji bo bîranîna Komara Mihabad xwenîşandan kirin. Cerba dibêje, cihê Esed di pêşeroja Sûriyê de tune ye û Emrîka jî rexneyên tund li gotara rejîma Sûriyê di kongir de dike. Beşdarên Cinêfa Diduan banga vekirina riyên mirovahê dikin li Sûriyê. Rejîma Esed serkirdeyekî El Partî li devera Efrînê ji zindanên xwe berdan. El Zewahirî daxwaza rawestandina şerê li dijî DAIŞ'ê li Sûriyê dike. Belê temşevan hêja dubare rêz û silav niha nûçeka Lazgîn keşte ber destê me ew jî li bajarê Dêrikê otombîlek bombekirî li ber asayişa Partiya PYD'ê teqiya. Her wiha li gor agahiyên destpêkî sê kesan jiyana xwe ji dest dane û hejmarek mezin ji wan kesan hatina birîndarkirin bi sedema teqînê. Zanyarên bêhtir li ser vê teqînê nûçegihanê me Smaîl Elî niha bi me re ser hêla telîfonê. Dembaş Smaîl. Dembaş Edla. Belê çi çêbûye îro li bajarê Dêrikê? Belê Edla îro saet katijmêr 1:10 otomobîlekî bombekirî teqiya li kêleka asayîşa PYD'ê ya berî niha dihat naskirin serdemê rejîma Sûrî Sarayê. Di otomobîla hatî teqandin corê van rengê reş di encama teqînê de ta niha gorî zanyariyên dawî sê kesa jiyana xwe ji dest daye û 17 kes birîndar in. Ji bilî ziyanên madî bi rastî ziyanên madî gelek mezin. Ew kesê birîndar rewşa we çawa ye niha li nexweşxana? Bi rastî dema em çûn nexweşxaneyê me xwest em derbasê nexweşxaneyê bibin. Asayîşên PYD'ê nehiştin em derbas bibin. Lê gor zanyariyên jêderên ji hundirê misteşfeyê dayîn me gelek birîndar rakirine nexweşxaneya Qamişlo ji ber birînên wan giran in. Di nav de zarok in û jin in. Kesekê ku jiyana xwe ji dest dayî hat zanîn xelkê gundê Girtîrwe. Temenê wî 40 sal e. Birîndarên nav me birîndara de kesên. Belê Smaîl, ew kesê jiyana xwe ji dest dayî navê wa li cem te hene? Bi rastî me xwest em navê wa bizanin li ku ji nexweşxana Dêrikê lê bi rastî asayîşa PYD'ê nehiştin em derbas bin ji ber vê yekê ti nav niha li cem me nînin. Me xwest em pêtir zanyariya bistînin ji ber vê yekê. Kamîra me û kamîrevanê me jî niha hatiye girtin û kamîra me jî destê xwe deynane ser asayîşa PYD'ê. Ji aliyê kî ve hatiye girtin Smaîl? Ji aliyê asayîşa PYD'ê ve hatin girtin. Ji ber çi? Ji ber çi sedem ji wer nedane xuyakirin? Zanyariya ji bo yan bizanibin nexweş kî ne û çend nexweş birîndar in yani pêtir zanyariya bizanin ewa derfet neda me û dest deynan ser kamîrê û kamîrevanê me niha girtiye cem asayîşa PYD'ê. Belê û ti agahî li cem we tune ne bê kî bi vê teqînê re bûye? Bi rastî zanyarî niha nînin lê gor çavdêran ew dibînin ev kes rêxistinên tundrew in ew bi va kara rabîne lê tu zanyarî ti agahî nehatine dayîn ji aliyê ti jêdere ve an aliyên siyasî tu belge ew beyanname ti kesî heta niha dernexistiye û ti kes Ino ew bêjin em in yê vê karî rabîn ti kesî ew agahî belav nekiriye hê. Belê Smaîl em jî bi hêviya selametiyê ji birîndara re dixwazin û em bi hêvî ne ku asayîşa PYD'ê rê bidê ragihînkaran ku karê xwe hinekî bi hesanî berdewam bikin. Gelek spas ji bo te. Endamê Şanda Danûstandina Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Ebdulhemîd Hec Derwêş diyar kir ku ew ê di Kongira Cinêfa Diduwan de wek Sûrî û Kurd tevgerê bikin. Kongira Cinêfa Diduwan doh li bajarê Montro dest pê kir û çend nûnerên Kurdan di nava şanda opozisyona Sûrî de tevlî kongir bûn. Ebdulhemîd Hac Derwêş ku serokatiya şanda Kurdan di nava şanda opozisyonê de dike, ji ajansên nûçeyan re ragihand. ku em ê di danûstandinên kongir de hem wek Sûrî û hem wek Kurd kar ji bo Sûriya pêşerojê bikin. Her wiha Derwîş da zanîn ku sê armancên wan yên sereke hene û got, Em ê hewl bidin ku şerê birakujiyê û xwekujiyê û rijandina xwîna gelê Sûriyê bê rawestandin. Her li ser Kongreyên Navdewletî ji bo Aştiyê li Sûriyê, Cinêf du, xelkê bajarê Kobanê wiha nerînên xwe anîn ziman. Nisbê Cinêv du em dibê ême nihêrandinê me em ke encûman em dibên Encûmana Niştimanî Kurdî ew ya da min e ji hiqûqê Kurdan re di Cinêv de û bi ew ew riya ku wan girtî di riyake welatparêzî, riyake wetenî em bên pir seh tê xwaz kirin û di xîlalê Îtîlaf li Wetenê Sûrî re ku kanibûn bibena Cinêv mavê Kurda tê de win necî. Cinêv di xutbeke îcabî em lê dinêrin. Ino ti carî bi çekdarî grûpê çekdarî em kes ser nakevê. Gerek e li hevdê rûnin, bi siyaset siyaset hevdê re deng bikin, bidin bistînin ke Cinêv ti amalê pir jî ser nedigirtin. Bes xutwa la bid min o. Yanî Cinêv di em pir dinêrin belkî amalê miletê Kurd va mileta vegerê welatê xwe va herba bisekinê va bermîlê ser milet de tên bisekinê û em bi hêvî ne yanî tişt negên yanî amalê miletê Kurd wê li Cinêv ber çavê xwe deynin û gerek e bes e sê sal ji herb û şer bisekinê. Nêrînê min a şexsî ez tê hêvî mezin ser Cinîf didiyon yanî tewqa nakim tiştekî pir mezin tê de çê bê û ez dibêm wê wê ser du nuqte tenê terkîz bikine di Cinêf de. Ê yekê wê fethe memaretine însanî li Ğûta û Mixeyemê Ermûk vekine ê didiyan jî wê ser teşdîd bikine ser mukafeht li îrhab û ji vê bîtir re tewqa nakim tiştekî bikim leno berê Cinêf yekê de hinek muqererat hatine standin tenfîz nebûn ku tevî çi muqereratan li vir jî bistînin wê bibînê hebir ser pelgê tenfîz nabe heta ku Amerîkî û Rûsî îtîfaq nekin li her dil hevdu îtîfaq nekin û çorokê ji vê meselê Sûriyê re nebînin ez bawer nakim ti hel jê re çêbe. Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Ehmed El Cerba piştî axaftina Serokê Şanda Rejîma Sûriyê axivî. Di destpêkê de behsa kuştina zarokan bi navê Hacer El Xetîb kir û di 28 Gulana 2011 de encama bombebarana hêzên rejîmê de hat kuştin. Cerba tekez kir li ser biryarên Kongira Cinêfa di Duwan ku di sihê Hizêrana 2012 de hat derxistin û daxwaza avakirina hikûmetek veguhêz li Sûriyê dike ku hemû desthilat di destê wê de bin. Herwiha Cerba di axaftina xwe de got, Şerê artêşa Sûriyê ya Azad li dijî çekdarên Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ kir ku ji destpêka vê mehê de li parêzerên wek Heleb û Idlib û Hims û Hema û Reqa û Dêra Zorê didome. Cerba got, Terorîstên DAIŞ û Hizbullah û artêşa Pasdarên Îranê li Sûriyê Li kêleka hêzên rejîmê de şerê artêşa azad dikin. Lê gelek navçe balafirên Esed bi bermîlên bombekirî êrîşî hêzên artêşa azad dike ji bo ku serkeftinên ku li ser DAIŞ dike rawestînin. Ehmed El Cerba ragihand ku ew biryarên Cinêfa yekê qebûl dikin û got em dixwazin piştrast bibin di vê hewlê de hevpareke me yê Sûriyeyê heye. Ku amade ba bi destpardarê Beşar biba û bi navê şandeke Sûriyê ya niştîmanperwer wek me baxiva biaxiva. Her wiha Cerba bang li şanda rejîmê kir ku li ser daxuyaniyên Cinêfayekê îmza bike û tekez kir ku li gor têksta vexwendina kongirê tenê yek mijar heye ew jî avakirina desthilatek veguhêz li Sûriyê ye. Belê temaşevan hêja niha jî Doktor Ridwan Badînî ew jî endamê Komîta Ragihandinê di Koalîsyonê de bi me re ser hêla telefonê. Dem baş Doktor. Dem baş, dem baş Azza Xan. Belê niha îçtîmaa wek em bêjin civîna yekê qedeha ji Kongira Cinêfa di duwan. Te çawa dî Doktor? Bi giştî gelek xelk çavdêrê siyasî û kesê ê ku mu'nîne wek dibêjin bi şe'nê Sûrî giş vê pirsê dikin ev ka gelo gava ewil baş bû gava ewil ji aliyê em bêjin her du terefa di çilo tê temaşekirin her du li rewşa hevdu nerin û wek bêjê îro sehafa a Swîsrî li vê de a Frensî a ku me tilan serkirtî û gelkî balkêş e gav me re zanibe ne tenê her du teref çawa li hevdu nerin xelk jî çawa wan dibînin. Îja di encamê herî esasî ji ji axaftinê do ê ku gelekî protokolî bû îro xelk dibêjin ew qiyaskirina yanî wek bêjê qiyaskirina dûrbûna wan ji hevdu û û nêzîkbûna wan ji hevdu yanî ew tiştê ê ku karibin sibe bi awakî jarasixo û girtî ji hemû îlamê ragihandinê re wê çi bin? Ev pirs îro di hemû wek bêje di serê hemû wan kesê ê çavdêr û ê manîne wek bêjin bi karê vê Cinêva didwa. Belê Doktor tu jî wek endamek ragihandinê tu çawa dibînê ragihandina Swîsrî ew niha va civîna çawa dişopînin çawa dinirxînin ve yekê? Gelekî balkêş bû ew tiştê ku em bêjin ragihandina Swêsî tînê wek bêjin behs dike. Dibêje ji aliyê em bêjin rêkxistina vê konferansê de heta niha tenê Swêsrî serketin. Yanî her du terefê de hîna behsa serketina wan nake. Wilo gelekî balkêş bû ev gotina Swêsrî bi ser ketin gava ewil bi wek dibêje bi awakî baş û rêk û pêk ev konferans cî bi cî kirin. Hêj ewan ditirsiyan got ke her du şandê her du terefa şandê nîzamê rejîm û şanda opozisyonê leqî hevdu bên şer çêbibe wek bêje hevdu tehemul nekin. Her wiha jî di nava cada jî de di manifestasyon hebûn. Bi bela wela bûn cana ji ber her du jî bê îzin bûn, bê ruxsat bûn. Ditirsiyan ku li nav cadê de şerê hevdu bikin yan jî pêrgê hevdu bibin, hevdu tehemul nekin, xebera ji hevdu bidin. Ev anha îja ev tiştekî wilo pir balkêş ji bo xwe dijmêrin serkeftinek. Wek dibêjin di Cinêva di dua de her du terefê şer cem me anî cem hevdu bê ku em bêjin serêşanek mezin ji wan çêbibe û serketin yanî. Îja ev anê wek tabîra herî ser zimanay û em ev serketin mana xwe me wan jî bihêlin ku tiştê ku ji bo wê hatine pê ser hevdu bikin. Belê doktor. Belê ev ji aliyê giştî bû li ser kongir. Heger em werin alîkî taybet bi doza kurdî. Heta niha di civîna yekem ya ku hatî lidarxistin doza kurdî nehatiye ser masê. Birayê te tu dibê di rojê pêş de. Wê guftugo li ser vê dozê bibê? Me çi xwestî ême em ne bi şandêr in yanî ne bi nava wan ew tiştê ê resmî gava bû do em li halê xwe teqrîben dikar bêjin metbexa siyasî û ragihandinê ne. Jimara me zêdeyî 20 heba ne. Çend hebê Amerîkî ji nava de ne, çend kesê ecnebî û Ewropî ji nava de ne. Em in ê bo em bêjin wan siyaxet, wan dariştina wan Tiştê ê ku gerek em terkîz bikin li ser gerek ji bo çi em hatine wan tiştana bi awakî lojîk û ilmî û û mewdûî em siyaxet dikin û heta teqrîben cara me re karibe jî em wek wek prova jî dikin. Yanî ê mesen peyvdarê resmî me wek wek mesrehiyekê me çêkir. Eva belkî neyê gotin jî li ser ragihandinê mebesta min. Ji bo van di vê siyaqê de pirsa kurdî. Min got ka wê heger yek ji te bipirse hikûmetek hat ragihandin ji peyvdarê resmî ya di dua ru'ya we çi ye? Îro a nave heger beramber wê em bêjin tiştê ku hat ragihandin em zanin kêm zêde helwesta we çi ye lê helwesta beramber kurda çi ye? Ê me ne tenê yek teref in îro em bixwazin nexwazin em bêjin kurd hatine dabeşkirin ser du tewaran. Du meclisê me heta me tiştên wan hat peş ve dû hin lakin pirsa kurdî hino çiro temaşe dikin got ka tij mir bêj min îca wek bêjin siyasetek ma sezel dayê maalesef heta niha min nedît ew tiştê got gê min jêr gotî bi ser ziman em bêjin atikê resmî got kesî min nepirsî piştî wê gava xelas bû mebesta min çi ye em ser wê îş dikin em dixwazin mesele ne me got wê ew ê bikin meskele karê rojaneyê karekî. Mandûbûn jê divê karekî, fêhm jê divê karekî, qenaet bê kirin jê divê. Îja em li ser kar dikin û ez lê tiştê balkêş dîsa ew divê di vî warî de Ehmed Cerba bi xwe jî do di axaftina xwe spasiya cenabê Serok kir wek kesekî ku xwedî em bêjin ezmûnek taybet û wek ciyekî xwe yî taybet heyî li hemû proseya aşitî û demokrasiyetê li Şerqil Ewsat wek nemûneyekî nacîh Îca amaje pê kir û şukra wî şexsiyen kir. Ew tişkê gelkî balkêş bû. Ji dûnî hemû wan kesê ê ku em bêjin rola wan, hebûna wan, cihê wan, şûna wan hebû em bêjin di proseya aştî Sûriyê de amaje bi wî kir û dûr di nava gotina xwe jî de zan eger we bala xwe dayê nedayê got ino Sûriye wê daminê mafê netewê xwe bin. Ew kesanê ew ew bêpêkhatê Sûriye wê hemû jî bibin. Xwedî mafê xwe ew tiştê wan ê ku nehatibû naskirin, mafê wan hatibû xwarin wê bê naskirin. Belê diktor, ev civînayê kê bû ya kongir ku hat lidarxistin? Baş e, civînê bê wê çawa bin? Yanî eger heye ku tenê opozîsyon bi wa berpirsên Emerîkî rûnin, tenê rejîm li aliyekî berpirsa rûnê, yan wê civînê wa têkel bin, wê çawa bin? Walla anha anha komelek mecmuak yekcar mezin ji îxtîsasî na ji kesê xwedî tesîr û bandor ji kesê peywendîdar ji wan kesê ê ku hemû xwe dibînin wek bêje kêmek bi jî barê wan em bêje çareserkirina kêşa Sûriye. Anha îro halê hazir yanî em ana va em li rê de ne ji xwe va em dikin derkevin anha em diçin Cinêvê em li Montreux bûn îca Di vir de him anha bi berce hatibû cema me pêr şerîn ji ber ew dirutê him yek cemeyî him di nigekî li vir yekî li walî. Em ana xwe hazir dikin ji bona sibe. Sibe jî wê girtî be ji ragihandinê re civîna sibe. Lê em em zanin wê behsa çi bikin wê hinek ji kesayetî ê ku rewla wan jî kêmek bi jî Ewropî zanene. Hinekin hene ê ku wan didin pêş. Dixwazin ji vê alî ji wî alî ew ê bêtir nerm ew gavê ku li wan guhdarî dikirin. Meselên hinek teşenucat hebûn, hinek kesên hene ew dibînin ne gelek şiya û salih in. Yanî hêdî hêdî wan kesana didin pêş û ew in ew navê ê ku hatû dê. Ji ber ez baweriya min dê wê ev ev wê wê bikişêne dirêj bike ev prosa hevpeyvînan û danûstandinê Cinêfê û ji ber wilo wan kesê ê ku kê Qabiliya danûstandinê pê re hêsantir e û ew xwe jî hazir e wek bêje ji ber wilo jî nabê bêtir aha belkî nexwazin bêje çêtir e ev tiştana hîna tiştin tesrîbat in wê jiyan dest wê jiyan tekîd bike van bînînê me û van wek bêje tiştêk anha di hêdî di elawînê wan tê xanê kirin. Belê belê doktor yanî niha civîn wê li Cinêfê wê berdewam bibin. Erê em ana dirin li wê Cinêfê a di dwar lê wek mişter bû wê her du teref rûniştî bin pê girtî bi ji ji ragihandinê re. Dûr wê tifaq jî bikin çi bêjin çi nebêjin. Em jî haziriya xwe ji hemû îhtimalatan dikin. Em jî wek bêje wê gotara xwe yê siyasî ji bo mecmuak mezin ji 2000 zêdeyî 1000 rojnamenûs hatine yanî xelk li bende her gotinekê jêkî li bende wek bêje şirove û ravekirina her cêsekî ne her hevdîtinekê bi dizî eşkere ew tiştê li paş em bêjin rûniştinê resmî tên kirin ew danûstandinê em bêjin kêmek ji vî du alî sê alî yan jî yek bi team bi hevdûr dikin ji bona Belê Doktor tevsîq û Ridwan. hemahengiyek baş. Gelek spas nama te giha ma got ji Swîsra bi me re beşdar bû di nav nûçeyan re. Wezareta Derve ya Amerîka rexneyên tund li gotara şanda rejîma Sûriyê di kongira çareserkirina krîza Sûriyê kirin û ragihand ku guhertin ne di riya gotinan re tê encamdan. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka Cîn Psaki got li şûna diyarkirina nerînên li ser Paşeroja Sûriyê rejîma Esed xwest gotareka germ pêşkêş bike. Her wiha Cîn Psaki da zanîn ku rewşa xirab ya ku rejîm li ser erdê peyda kiriye di riya çend gotaran re nayê guhertin. Lê tenê bi riya avakirina hikûmeteke veguhêz û vekirina riyên alîkariyên mirovî ew rewş tê guhertin. Wezîrê Derve yê Sûriya Welîd Muelim ku serokatiya şanda rejîma Sûriyê di kongir de dikir, di gotareke xwe de rexneyên tund li opozisyona Sûriyê û welatên ku alîkariya wan dikin kir. Her wiha El Muelim berê xwe dabû Wezîrê Derve yê Emrîka di kongir de û got, Kes nikara rewayetiyê ji dewlet û desthilat û serokê Sûriyê bistîne. Di civîna doh de ya yekê di Kongreyê Cinê Fidû de şandeyên beşdar bang kirin bi vekirina riyên mirovahî yên ewlekariyê û lez ji bo alîkariya mişextên Sûriyê û danîna mîkanîzmekê ji bo gihiştina alîkariyan. Her wiha kesên beşdar li ser giringiya gihiştina van alîkariyan ji bo hemû deverên Sûriyê rawestiyan û bi taybet ew deverên ku şer tê de tê kirin weke bajarê Hemsê û Hemayê û Idlibê tekez kirin li ser giringiya avakirina riyên ewlekarî di hundirê deverên şer ji bo gihiştina alavên xwarinê yên sereke ji bilî alavên pizîşkî. Di rewşên bi vî şêweyî komeleyên Xaça Sor û Heyva Sor yên navdewletî pê dirabin ji bilî rêxistinên navdewletî yên din bi ser Netewên Yekgirtî ku pêwîst e ew welatên şer tê de tê kirin rêzgirtina rêxistinên navdewletî bigirin ji bo pêşkêşkirina alîkariyan ku palpiştî bi leşkerên wê welatî dike ji bo ewlekariya riyan lê ev tişte gelek zehmet e ji ber leşker li Sûriyê ew xwe beşek ji şer çêdike. Opozisyona Sûriyeyê hewl dide di danûstandinên Cinêfa di duan de pêşkêşkirina lîsteyek demî ji bo nîşankirina rûberên desthilatê li Sûriyê di qonaxa guhestinê de ku gava yekê ku gava yekê be ji bo nexşeya desthilatê piştî rejîma Beşar el Esed. Her wiha ji aliyê xwe ve endamê şandina opozisyona Sûriyê Enes el Ebda ji ajansa Reutersê re da xuyakirin Ev lîste wê ji sê mehan heta şeş mehan dirêj bike û tê bi avakirina desthilatekê, desthilatek veguhestnî li Sûriyê bê ku danûstandin bi rejîma Esed re dirêj bibin bi salan. Di berdewambûna axaftina xwe de El Ebde got, Pêwîst e di destpêkê de şandina rejîma Esed pabend bin bi biryarên Cinêfayekê ya ku tê bi avakirina desteyek guhestinî ji desthilatê re ku hemû desthilata cîbicîkarî bi temamî destê wê de bê. Tekez kir heger Şam li ser Cinêfayekê nepejirand, opozisyona Sûrî qet şaşîtiya gelê Filistîn dubare nakin û bihêlin ku ev danûstandin bi salan dirêj bikin. Li bajarê Tirbespiyê Tevgera Ciwanên Kurd xwerawistandinek li meydana bajarê Meydana Azadî li dar xistin. Ji bo ku doza gelê Sûriyê bi tevahî û gelê Kurd bi taybet li ser masa Cinêfa di duwan çareser bikin. Ji bo ku doza gelê Sûrî bi tevahî û gelê Kurd bi taybet li ser masa Cinêfa di duwan were çareserkirin, Tevgera Ciwanê Kurd xwerawestandinek li dar xistin li Meydana Azadî, tê de gelek slogan û dirûşmên azadiyê bi kar anîn ji bo berdana girtiyan û dîtina çareserîke siyasî ji hemû pirsgirêkên girêdayî re û gelek dirûşmên din û tekez kirin li ser mafê Kurdan di federalîzmê de di Sûriyeke nû û dîmoqrat de. Em wek Tevgera Ciwanê Kurd îro li bajarê Tirespiyê em derketin ji bo em dengê xwe bigihînin kesên îro li Cinêva duê rûniştî û em dengê xwe bigihînin bi taybetî wextê me yê Kurdî em ji wan bêjin divê îro pelika melefê Kurdî ser minesa Cinêva du bi quwet û ji ber ku îro miletê me gelekî şiperze bûye gelekî belengazî xwariye em bi hêvî ne ku em îro Cinêva duê de em karibin bigihîne mafê xwe. Spasiya Televîzyona Erk. Îro ez geleke tiştekeke Kurd im. Ez dixwazim min û di vê Cinêvê de hemû ji dest bikin û alîkarîkê Sûriyê bikin û ku Kurd bigihîne heqê xwe, bigihîne mafê xwe û ev ez em dixwazin nû hîsar sal merabê û Sûrî vegerê weke berê em dixwazin alîkarî Sûrî re werê daqine nû li vê dê gelek însan aciz bûne û hinek hene nem nema dikarin xwe bieyşênin. Em îro wek ciwanê Kurd li gelek bajara em nizîne kolana da em bi namekî bigihêne cîhanê bi tevayî û bi taybet bigihênin Kongirê Cînêfa Duê em tekîd dikin. Ser mafê gelê me yê Kurd di Rojavavayê Kurdistanê de û bi taybet mafê federalî ew a mafê me ya. Hêviya ciwana ew e ku Kongrê Cinêfa Dua karî bê Sûriyeke demokrat û federal damezrînê, mafê miletê Sûrî û di navê de mafê mirovê Kurd parastî bê. Dildar Hemo, RTV, Tirbespî. Belê temşevan hêja niha jî Ehmed Sofî bi me re ya nûçegihanê ARKê li ser hêla telîfonê ji bajarê Dêrikê. Kak Ehmed çi nûçeyê bi lez li cem te hene çi mer bêjî? Bi rastî edla ew nûçeyê niha Kak Smaîl li ser bûyera ku îro li Dêrikê bûyî û ew teqîna bûyî mixabin pey berî niha û 20 deqa Asayîşa PYD'ê êrîşî baregehê Parta Dimqrata Kurd li Sûriya El Partî kir. Ew zerevanên wan ên di baregeh de girtin birine Asayîşa PYD'ê. Her wiha musewirê televîzyona Arkê Fener Reşîd Omer tev û kamîra televîzyona Arkê ve li pêşiya xestexana Dêrikê girtine û heta niha li cem Asayîşa PYD'ê ye. Ji ber çi baregeh girtin Ehmed? Ew bi rastî jî yanî bi asayîşê ve û vê biryara asayîşê ve girêdayiye. Yanî bo çi êrîşî baregehê partî kirine ew li cem wan dimîne yanî. Bi rastî ev bûyerekî nexweş e yanî. Ser vê teqîna ku Dêrkê de bûyî, nexweşiya ku Dêrkê de bûyî êrîşî baregehê partiya jî were kirin metirsînekî gelekî mezin peyda dike. Her wiha yanî nehêlana wa ku kes nêzîkî cihê bûyerê bibe. Alavên ragihandinê ne tenê televîzyona Ark, hemû alavên ragihandinê ku li Dêrikê heyî mixabin nehêlişin kes nêzîkî bûyerê bibe û zanibin ka çi vir de dibe û mixabin hemû di bin gefê de yanî û zirt li peyamnêrên televîzyona teva tê kirin ji aliyê asayîşê PYD'ê ve tev ser wê de musewirê televîzyona Arkê tev û kamîrê ve hatiye girtin. Kesê hatî girtin hijmara wa çend e? Yê hatine girtin ji navbera 12 heta 15 kesa de hatine girtin. Belê. Ew li gor agahiyê li cem wa çi pirs wa ji wa têne kirin ev kesê hatî girtin? Bi rastî me nekarî em nêzîkî wan bin yanî êrîş kirine baregeh em hatin cem baregeh ew zerevanê di baregeh de biribûn qufla mekte baregehê partî şikandibûn ew kombyûter û tiştên ku di baregeh de tev de birine tev û wan kesên ku bendewariya baregeh dikin. Belê Ehmed niha baregeh ya El Partî di tistê kê de ye? Niha baregeh kes tê de tune ne. Asayîşê PYD'ê jê derketine. Di destê hevalê partî de lê ew êrîşa ku li baregeh kirîn ew e cihê pirsê yanî. Belê yanî tenê hêrîşê kirine niha ne di destê partiya PYD'ê de ye. Belê. Belê gelek spas Ehmed Sofî peyamnêrê ARK ji bajarê Dêrikê me re bû ser hêla telefonê. Em bi hêvîna aramî vegerê li deverên Kurda û kesê ragihandinê dikê bi serbestî karê xwe bikin. Hêzên ewlekariya rejîmê serkirdeyekî El Partî yê devera Efrînê ji zindanê berdan. Hêzên ewlekariya rejîmê endamê Komîta Devera Efrînê ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê Mihyedîn Şêx Seydî ji zindana xwe ya li bajarê Helebê berdan. Li gorî daxuyaniyeke Rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ku îro li ser malpera xwe ya Facebookê belav kiriye ku endamê Komîta Devera Efrînê ya partiya wan Mihyedîn Şêx Seydî şevê din ji zindana Liqa Parastina Dewletê ya rejîma Sûriyê li bajarê Helebê hatiye berdan. Her wiha di daxuyaniya wê rêxistinê de hatiye ku endamê wan yê ku eve nêzîkî pênc mehan e li cem hêzên ewlekariya rejîmê hatiye eşkencekirin. Di dawî de rêxistina Efrînê ya El Partî daxwaz ji hêzên rejîmê û asayîşa PYD'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve kirin ku hemû hevalên wan berdin. Li bajarê Dêrikê di êvara roja Sêşemê grûpek nenaskirî baregeha Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî gulebaran kirin. Berî wê bi çend rojan êrîşek din li ser baregehê hatibû kirin. Fermon hin û vê raportê. Qonaxên demikî di pêvajoya mileta de hemû derî vedibin û gêrek peyda dibe. Gêrek xwezayî heye û di pey wê re avakirin dibe û afirandinekî nû. Lê gêra ku dibe çêkiriye. Û gor hemû lêkolînerên siyasî karê niha dibe çêkiriye û destwerdanek e. Êvara sêşemê rêkeftî 21 ê heyvayeka 2014, grûpekê nenaskirî baregehê Parta Demokrata Kurd li Sûriye Partî li bajarê Dêrikê gulebaran kir û berî wê çend roja êrîşek din jî demijimêr yekê şev hatibû kirin û gor endamê Komîta Nawendiya Partî Hoşeng Simo dayî xuyakirin ev namekî ne baş e. Kesin hene di tariyê de dijîn, nika rû bi rû muwaceha miletê xwe bikin, muwaceha kolana kurdî bikin. Yên evên ku dixwazin kolana kurdî der bi der bê, jevketî bê, partiyên kurd jevketî bin, ew ji wê halê mistefîd in. Ev kesên henê em dibînin ku barîgehên Partiyên Kurd û barîgeha partî taybetî tên îstihdafkirin li hemî devera. Em va kesa îttîham dikin. Ew kesên ev kesên henê jî yên hatîn xuyakirin dijminê qediya Kurdî ne û dijminê miletê Kurd in û ti ca nekarîne bi rû bi rû rûyê qediya miletê Kurd de bisekinin û bi eşkere. Û di sala borî de sê tombêl hatibûn şewitandin, lê di sala nû de ev kar dubare bû û du tombêlê din jî hatibûn şewitandin. Yek corê Hondai Avanti 2008 ya xudanê wê Dara Ebdulxenî endamê Encûmena Navçeyî li Dêrikê û ev name bi rengekî siyasî wî jî xwend. Her wiha ya din ya xudanê wê Tajdîn Ebdulxenî corê Dayo Kroz 2010 ewî jî ev tawan bi rengekê siyasî xwend û got ev tawanên he me narawestînin li. Navê xwe ez endamekê meclisê me, Meclisa Wetenî ya, Meclisa Mehellî ya Wetenî ya Kurdî. Xwendina min jê re ev mektûb ket dê me, rîsala wê ne cînayî ye. Wextê cînayî bê wela qîma xwe me pê tanî me dizê xwe bigirte yan vê derê. Bes bêhtir ez pê dihesim siyasî ye. Ev ne ti mektûb bî hatin dan me nav miletê me de hat çandin. Miletê me yê Kurdê Sûrî xaseten miletê Kurd bi şeklek am eva henê nîne ev întîqama bi vî rengê henê nîne. Te ji min nexweş, min ji te nexweş, ez naçim dexlê te naşewitînim, ez naçim tirmbêla te naşewitînim. Divê ez bêmêjim te ve hal mesele hûle. Em hîvîne eva henê bê taliya nexweşiyê di nav miletê me de. An ev emelek weke gotî siyasî ye. Siyasî ye. Hemen beriya niha weke gotî tiştek li dora me nebî ew ewa me nebî ila weke te kerem kirî niha piştî vê ew ê ya em dibêjin belkî belkî meselen ev sebebek jê bê û ev weke gotî tiştek heger ber kurdayetiyayê bê em weke gotî em hemîçik fîdaiyê welat in û kurdayetiyê ne. Gelo ev karê he xelatê rêveberiya demikî ne yan gefeke bû beşdariya ENKS'ê di Kongirê Cenêvê de yan destwerdaneke di nav Kurda de? Gelo Kurd yê karibin gor serdemê bin û miletê xwe biparêzin ji hemû xefk û davka yan yê bikêşin va nexweşiya? Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark TV. Belê temaşevan hêja eynî li ser mijara Cinêfê û giringiya wê. Em ê niha mêhvanekî ji Elmanya bi riya Skypê wergirin ew jî mamoste Mizgîn Mêqerî. Dem baş kak Mizgîn. Dem baş, dem baş serçava. Belê yekemîn bi riya telîfonê bibûrin. Yekemîn civîn ya Kongira Cinêfa Didwan hat lidarxistin. Te çawa xwend mamosta? Rastî ew Cinêv çêbû tiştekî baş e lê ji alîkî tiştek ku bi me girêdayî wek Kurd em karin li ser bisekinin. Belê. Bêjin gotina birêz Ehmed Dicerba nehat aliyê mesela Kurd tevî ku di sê cî hebûn karîbû yanî em bêjin em bêjin nêzîkî mesela Kurd bibe. Yanî em bên wexta qala înê ku çêbûn û navê wan kir behsa îna Salih El Elî kir ya Sultan Başal Etaş kir ya Pawlo kir karîbû behsa em bêjin îna azadî bikira. Tevî ku em giş zanîn û dinya giş zanî îna azadî gelekî bi nav û deng bû û gelekî cihê xwe girtibû. Wekî dî em bêjin wexta ku hat behsa irhaba Hizbullah û Îranî kir, karîbû behsa em bêjin. Kuştina qehreman Qasimlo li Vienna bikir, Nemsa û kuştina Doktor Şerefkendî ya ku li Berlînê çêbû. Ev ev têro li ser erdê Ewropî çêbûyî karîbû baniya bîra wan. Ev jî karê Kurda bû teban eger gotina wî dîtibin berî ku em bêjin gotina xwe bêje. Dûre behsa pêkhatiyê Sûrî kir, tiştekî gelekî baş e. Lê karîbû bi nav bikira yanî sê gotin wê gotina wî zêde nekiriba nîv saetekî em bêjin 4-5 deqe li ser tiştê gelekî ne gelekî muhim yanî axirî karîbû bigot Ereb û Kurd û Aşûr, Misilman û filla yanî Sûrî gelek netew tê din. A di dua jî yanî di gotina wî de gotina em bêjin vekirin nehate gotin ka pêşeroja Sûrî wê bi çi rengî be. Wê çi Sûrîkî dixwaze. Yanî Sûrîkî demokrat û edalê û ew temam em hemû vê nazanin. Lê sistêma wê siyasî gerek hatibe gotin di wê kongrê de. Evana ne ku ez tenê yanî em bêjin rexna digerim ku ez rexna bikim lê xuyayê ku biraderê me endamê Encumena Kurdê Sûrî tevî ku destpêkê berî du roja yanî mamoste Hemîd gotibû gotibû ême em wek Encumenê Kurdê Sûrî em bi îtîlafê re çûne yanî ne wek mesela ku em endam in li wir wek îtîfaqek çêkiriye bi navê Encumenê yanî ew li wir in. Ji ber wilo gotina ku hat gotin gerek yanî tiştekî em bêjin bi rengekî ji renga îşaret daba ku Kurd li Sûrî hene. Ez nabêjim ku bi tefsîl bêjim ka Kurd çi dixwazin naxwazin lê bi kêmanî di sê mulaheze karîbû xistiba wê gotinê. Belê mamoste Mizgîn yanî civîna destpêkê ya kongir ew bil'adê li ser mijarê ku wê di vî kongirî de werin gengeşekirin. Yanî heger di destpêkê de û di vê civîna yekem de doza kurdî nehate û ne bi gotinekê gengeşekirin, nehate ser masê, baş e biraya te û hêviya te heye ku di civînê bê de ev qediye were gengeşekirin? Ev dimîne kara karê Komîteya Kurdê ku çûyî wir. Yanî lê tevî wê jî eger aniha gelekî gengeşe bikin ew meselakî din e. Lê di destpêkê dîsa ez dibêjim yanî gotiba Îna Salih El Elî û Sultan Baş El Etreş îna azadî. Îna Salih El Elî û Sultan Baş El Etreş bi pêkhatiyên gelekî kêmtir in ji Kurda hatî girêdan. Yanî mesela Durziya li Sûriyê em dibêjin ne meselakî wilo gelkî giran û gelkî ew karîbû gotina Îna azadî em bêjin xistiba xistiba gotina xwe. Ev gotina pêşî ji xwe em bêjin sava pêşî wê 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 bide naskirin ku ku di civînê piştî wê mesela kurd wê terh bibe. Ez nabêjim ez rexna nakim yanî biraderê ku çûne wir ku ka em bêjin çime vî rengî lê xuya yê gotina wî nedîtine û ne wekû mamoste Hemîd got ku îtîfaqekî di nav Encûmena Kurdî û di nav em bêjin Îtîlafa Sûrî çêbûye wekû yanî du beş bûne wefdekî bi hev re çûne. Ji ber wilo yanî li wir jî hane mesela Kurd bê axaftin neyê axaftin mesela kî Kurd li ser erdê heye kes nikare li ser biaxive. Ev divê bê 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 fêmkirin ji biraderê ereba re. Daxwazên Kurd dîsa ez dubare dikim yanî divê du tişt bin. Eger Sûrî hemû bibe dewletekî federal, federalîkî, Kurdî, netewî, qewmî divê li Sûrî hebe. Wexta ereb nexwazin ku dewletekî Sûrî em bêjin federal hebe, hukmekî zatî heqîqî ya rastane ji Kurdar divê hebe. Ev divê daxwazê Encumena Kurdê Sûrî û ew berê jî em bêjin di programê xwe de ev tişt danîne. Yanî wexta em behsa federalî ana dikin ne ku di îxtîraekî nû me ew kirî, ew xwe pê îltîzam kiribûn. Belê. Belê mamoste Mizgîn, ji aliyekî ve Îran dibêje ku Cinêfa di duwan tiştekî bi dest Sûriya naxê. Tu vê yekê çawa dixwînî? Na, ne bi vî rengî yanî mirov nizane mesela pêşerojê wê çilo bibe ku civînê dî wê çê bin ya çê nebin li hundirî Sûrî wê çilo em bêjin quwetê li hember hev sekinîne wê bi çi rengî herin yanî ev çîroka ku berî bi dem mirov bêje wê tişkî neyne û tişkî çê nake û bi reşî ne vî rengî ez lê dinirim. Belê. Mesela Sûrî bû meselakî navnetewî ji hundirî em bêjin warê îqlîmî û warê hundirî Sûrî derket pêre gerek mesela Kurd jî biba meselakî navnetewî heta îro ez vêna nabînim mixabin. Belê. Tu weke siyasetmedarekî ye mamosta, tu çi encama dibînê ji Cinêfa di dua? Taybet li ser doza kurdî. Ser doza Kurdî heta niha min tişkî nedîtî dîsa ez dibêjim eger di gotina em bêjin Ehmed Dicerba hatiba ev tiştê ku min gotin me yê hêviyekî çêkiriba ku em bêjin wê hîne di van heft rojê ku li hev dû rûnin wê Kurd karibin em bêjin tiştê xwe bêjin ya dua em nizanin yanî ev biraderê ku çûne Cinêvê bi navê Kurda em bêjin yanî tu enformasyon nadin ka gelo em bêjin muzakerakî çêkirine. Bi navê miletê Kurd, bi navê her du encûmena wekû li Hewlêrê li hevdu kiribûn ku bi dest bidin em bêjin Ban Ki-moon û bidin hemû dewletê ku li wir beşdar in ya na. Çi çi tiştê ku em bêjin ji aliyê Kurda bi nivîsandin yanî hatî hatî danîn û em bêjin li wir bidin bi tune yanî yek wê rabe wê bê baş e wê dî wê bê erê wem hatin û yanî tiştekî wilo ne gelkî ne gelkî em bêjin xuyayî ji xwe dare û ev îro em di esrekî ku her tişt vekirî gerek yanî wek min got carkî berî ana jî yanî berî kongir bi çend roja xwe hazir kiribana û şêwerdarê kurda pirsîbana û heta karîbûn ewqatê kurda em bêjin ji kurda xwestibana ku ka ev muzekera ku em ê bidin muzekerakî bi navê miletî bûye ne bi navê hizbekî û bi navê şexsekî û bi navê em bêjin encûmenekî jî. Belê gelek spas siyasetmedar Mizgîn Mêqerî bi me re bû serhêla telefonê ji Elmanya spas. Li bajarokê Girkê Legê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava çalakiyek mezin ji bo bîranîna ragihandina Komara Mihabat li Rojhilatî Kurdistanê pêk anî. Em ê di vê raportê de zanyarên bêhtir bizanin. Komara Mihabadê hîn sax e. Berî 67 sala ji îro pêvxistina çireya pêşî ji azadiyê hate tomarkirin ji rêbaz û rêça azadiya miletê Kurd. Ew çiraya ku xwest bidê xuyanîkirin ji mêjiyê pirteng û kevneperest re ku miletek merd bê welat çêtir e ji welatekî bê keramet. Bo vê jî lawek ji Kurdistanê bi navê Qazî Muhemed Serokê Parta Demokratî Kurdistanî Îran ragihand 22 ê meha yekan 1946 an de û li ber çavê hemî kesî di cîhanê Komara Kurdistana Demokrat û paytext jê re Mihabad. Bo vê bîranîna dîrokî Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava çalakiyek pir mezin pêk tînê di bajarê Girkêlegê de di bin dirûşma Komara Mihabadê û aleya wêna her wê bimînê sax. Pêşewa gelê Kurd gelekî sax e û ekber delîl inu heta piştî 67 sala heta niha elema Cumhuriya Mihabat wê hildayî bê û em dixwazin daxwazîke me ji Mu'temerê Cinêv heye ya duê ku mafê gelê Kurd pêk werin û kes dijî wan nesekine. Wan Demokratî Kurdistanî Rojava me ev sekinandina ha ji ber xatirê bîrayîna Komara Mihabatê ev rihê Mihabat ew wextê Qadî Mihemed elan kir damezrandina Komara Mihabatê îro ciwan 2014 de vê bîrayînê nû dikin ew xewna Kurdistan ya duyê wextî de 46 de hatî çandin we îro nemiriya. Her tim zindû e di rihê ciwana de, di rihê xwendevana de. Ji ber vê yekê em ala Kurdistanê, ew ala Kurdistanê ya Qadî Mihemed teslîmê Berzanî Nemir kir, gotê de ev al divê were parastin, ev al we îro destê ciwan û xwendevana we tê hildan. Ji bona Mihabatê û Cinêfa Duê û em hatina dengê xwe bigihênin cîhanê û em hatina fîdraliyê dixwazin û mavê xwe dixwazin û spas. Yek ji armanc û programên vê yekêtiyê parastin û berevanî di ber sinbola wê ya netewî û avakirina nefşek nû xwedî hilwest û raman bo Kurdistanek serbixwe û azad. Bo vê jî va îro serdana hemî nivîsingeh û paregehên siyasî û civaka sivîl bê cudayî dike û aleya Kurdistanê diyarî wan dike. Nivîsingeh û paregehên ku serdanî wana hatin kirin, Encûmena Niştîmanî Kurd, Partiya Pêşverûa Kurd, Tevgera Çaksaziya Kurd, Partiya El Wehdê, Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriya, Paregeha El Partî li bajarê Girkêlegê, Tevgera Ciwanên Kurd, Partiya Yekîtiya Dîmokrat, PYD. Ev serdan bû cihê kêf û şahnaziyê bo hemî nivîsingeh û paregehên partiyên li deverê. Wekî Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistana Rojava em îro derketine vê xwepêşedanê bi hilkeftina cara yekemîn ya hildana Ala Kurdistanê di bi destê Nemir Qadî Mihemed û em îro vê hilkeftina hanê têne bîra xwe û hêviya me miletê me hingî ser ket û hêviya me niha jî ser bikevê di Mutemerê Cinêv de û çareserkirina mafê gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê de. Pêk were û mafê gelê Kurd di hemî parçeyê Kurdistanê pêk were û înşallah serkeftin ji miletê me re. Daxwaza me ye û ev al ala me ye û bi hilkefta 67 saliya damezrandina Komara Muhabadê, Yekîtiya Xwendevanên Ciwanên ê Rojavayê Kurdistanê ev ahengê li bajarê Girkêlegê li dar xistine. Barzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkêlegê. Her li ser bîranîna Komara Mihabat ya ku di sala 1946 an de li ser destê Qazî Mihemed hatiye damezrandin, Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava li bajarê Qamişlo meşek bêdeng kirin. Li bajarê Qamişlo û bi helkefta salvegera damezrandina Komara Mehabad, Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava meşeke bêdeng li dar xist. Heta yekê bîranîna Komara Mehabad dixwest em vê rojê em wacibê xwe rabin em rawe em dengê xwe rabin wa wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava em ala Kurdî didin weke îro muştemerê cihê jî hêviyê me gelek bi wa de mezin in ku tiştekî baş ji Sûrî re bi tevayî bikin û bi taybet Rojavayê Kurdistanê ku em azadiya xwe bistênin û em karibin ala Kurdî bi azadî li hemî cihî em hildin. Di vê meşê de hejmarek ji keç û xortên Yekîtiyê nêrîn û daxwazên xwe dane xuyakirin di riya van dirûşman de, Kurdên Sûriyê bibin yek, Yekîtiya gelê Kurd berî yekîtiya gelan e, Komara Mehabad qurbaniya berjewendiyên navnetewî bû. Qadî Mihemed, Em pabend in bi qewîtiya te. Zimanê me hebûna me ye em ê wî biparêzin. Kurdan di dîroka kurdî de hene gelek ku dikarin jê wergirin babeta û dersa jê fêr bibin. Ew di gefta dema di dewlet yan yan jî komar bên damezrandin pêwendiyên ew ew derveyî ê milî hew jê hebe. Xweş ser vê çiyê ser Cumhuriya Mihabad înşallah em dixwazin rojeke Rojava çê bikin weke demokratî û em mebsût in bi vê rojê saeta wan xweş ser vê çiyê înşallah em Rojava bibînin. Komara Mihabad qurbaniya berjewendiyên dewletên serkirde bû. Daxwaziya me tarî ew e wekû sozekê ji Qadî Mihemed re ew e em xort û ciwan em ê Rojek tê em ê li xaka Kurdistana yek parça ala rengîn bidin. Di roja salvegera damezrandina Komara Mehabad de û destpêka Kongreyê Cinêv do, Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava bang kir bi yekîtiya gelê Kurd û bi destxistina mafên wî û parastina zimanê wî. Mîran Kurdo, Ark TV, Qamişlo. Doh bi dehan li Sûriyê ku jin û zarok jî di nav wan de hebûn bi sedema topbarankirin ji aliyê rejîma Esed li ser deverên cuda li Sûriyê jiyana xwe ji dest dan. Şer û pevçûn di navbera şervanên opozisyonê û hêzên rejîma Esed li bajarê Şamê û Hemsê û Der'a derketin. Di wê demê de jî şer û pevçûn li bajarê Helebê di navbera ketîbeyên opozisyonê û rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê berdewam bûn. Her wiha ji aliyê xwe ve Tora Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku duh tenê di dema lidarxistina Cinêfa di duwan 52 kes li seranserê Sûriyeyê hatine kuştin. Belê temaşevanên hêja li ser xwepêşandanên li bajarê Qamişlo çêbû ji bo salvegera vegerandina û bîranîna Komara Mehabad. Niha jî Şivan Îbrahîm ji bajarê Qamişlo me rê ser hêla telîfonê. Dem baş kak Şivan. Dem baş gelkî bi xêr ehlen. Belê dikare ji me re çi bêje li ser xwepêşandanên ku li bajarê Qamişlo duh çêbûyî? Belê wekî em dizanin duho 22 ê kanûna duwa. Bîranîna vegerandina Komara avakirina Komara Mahabad û yekemîn car ala Kurdî li ezmana Çarçera hate hildan. Êma wekî leqî Rojhilatê Qamişlo me biryarek da ku ev roj divê karekî bi taybet jêr çêbê. Di vî hawî de me karê xwe bi sê xala kir. Xala yekem me meşeka bêdengî çêkir dora sê kîlometr. Xala me di duwam gihana pêş ya navenda leqê me. Em dora 45 xulekî bêdengî me xwe rawistand û di her du xala de Kurdistanî bi seda hatine hildan. Xala me tisiye ji bo vê ji bo vê rojê me semînarek li dar xist. Me tê de diyar kir Komara Mahabad kengî ava bû, Komara Mahabad çawa dijminatîka navdewletî dijî wê çêbû, qewîtiya Qazî Mihemed çi bû. Di her sê xala de me diyar kir ku hêvîke me heye ku Cinêva di duwa jî nebe derd û kelemek di dîroka kurdî lê bibe çîrokeke bi şahîd di pêşeroja kurdî de. Hemî bi sedan xort û ciwanên endamê keç û xortên endamê Leqê Rojhilatê Qamişlo di meşa xwe de û sekinandina xwe de alê xwe yê kurdî hildan û resm û neqşê Nemir Qadî Mihemed û Nemir Berzaniyê Mistefa Berzanî û tê de diyar kirin di daxwaziya xwe de ku Kesê beşdar di xwepêşandanê de, ew aliyê beşdar di xwepêşandanê de kî bûn? Bibûre min deng nekir. Aliyê beşdar bûyî di xwepêşandanê de çi alî bûn? Ji kê kê bûn? Endamê Endamê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan Demokrat Kurdistanên Rojava Leqê Rojhilatê Qamişlo bûn. Belê. Belê hejmara xwepêşandanê çiqas hebû? Hejmara wa dora 400 kesî bû. Belê gelek spas Şivan Îbrahîm ji bajarê Qamişlo me re bû ser hêla telefonê. Bi sedema şer û pevçûnan di navbera Artêşa Azad û rêxistina DAIŞ de li bajarê Cerablûsê xelkê bajêr neçar bûn koçberî bajarê Kobanê bibin. Piştî şerê di navbera Artêşa Azad û komên El DAIŞ di sanserê Sûrî de û bi taybet li Cerablûsê, piştî ku DAIŞ dest bi komkujiyên li dijî kesên sivîl kir û dest bi wêrankirina malan kir û bi sedan mal derbasî herêma Kobanî û gundewarê wê bûn. Komên DAIŞ êrîşê me kirin, em ji ber wê koçber bûn, spasî ji bo malbetên me yên Kurd ku bi rengekî baş pêşwaziya me kirin û her tişt dane me. Bêhtirî 740 malbatî derbasî Kobanî û gundewarê wê bûn, bêhtir ji wan derbasî mala bûn ji ber têkiliyên malbatî di navbera Kurd û Ereba de li wê herêmê. Xiyanet di navbera me de çêbû û bi taybet Şêx Ehmed. Helbet dolar dane wan. Em bi tenê man, tevahî togeyên pişinda vekişîn. Em hatin dorpêçkirin û desthilatdarî bûye DAIŞ. Gelek ji wan serê jî bû. Ana bêhtirî 300 nav li cem DAIŞ tê xwestin. Di nav wan kesan de bêhtirî 150 şêrgirên Artêşa Azad bû û tev çekên xwe derbasî herêmên bû. Sedemên vê koçberbûnê ew jî her kesên ku têkiliyên xwe bi Artêşa Azad re hene, bûna armanc ji komên DAIŞ re û metirsînek li cem wan çêbû ku komkujî bi derheqî wan werin kirin. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanî. Rêberê Rêxistina El Qaîdê Eymen El Zawahirî daxwaz ji aliyên cîhadî li Sûriyê kir ku şerê li dijî hev rawestînin û kar ji bo hilweşandina rejîma Esed bikin. El Zawahirî gotiye pêwîst e şerê di navbera hemû grûpên cîhadî yên li Sûriyê rawesta ji bo hilweşandina rejîma Esed. Ji roja çarê çila vê mehê çend grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê li dijî çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ dest bi şer kirine û heta niha gelek navça ji bin kontrola wê derxistine. Gelek çekdarên wê kuştine û her wiha çekdarên DAIŞ êsîr kirine. Doh Serokê Koalîsyona Niştîmanî Ehmed El Cerba di gotara xwe ya ku di Kongira Çareserkiriya Krîza Sûrî ya Cinêfa di duwan de pêşkêş kir, Ameje bi şerê grûpên opozisyonê li dijî DAIŞ'ê kir û got, Wan karîn gelek navçe li parêzgehên Heleb û Hemayê ji bin destê çekdarên DAIŞ derxînin. Her wiha cerba rejîma Sûriyê bi alîkarîkirina DAIŞ û pêşkêşkirina asankariyan ji bo çekdarên wê tometbar kir. Me nûçe ji we re pêşkêş kirin, dubare ser nûçe. Ciwanên Rojavayê Kurdistanê ji bo bîranîna Komara Mihabad xwenîşandan kirin. Cerba dibêje, cihê Esed di pêşeroja Sûriyê de tune ye û Amerîka jî rexneyên tund li gotara rejîma Sûriyê di kongir de dike. Beşdarên Cinêfa di duan, banga vekirina riyên mirovahê dikin li Sûriyê. Rejîma Esed, serkirdeyekî El Partî li devera Efrînê ji zindanên xwe berdan. El Zewahirî daxwaza rawestandina şerê li dijî DAIŞ'ê li Sûriyê dike. Temaşevan hêja me nûçe ji arkê ji we re pêşkêş kirin her azad bijîn.